هەبوو نەبوو قەرانێ دژمن سەبوو. ڕۆکێژ ڕۆژە زەرکا زێرا و دوو هەڤالێن خوا چوونە دانە هەڤا پووش. ji ber ku zerka zêra çeleng û jî hatî bû zû piştiyê xwe kir û gota qîzê hevalê xwe keçikno va min barê xwe kir û ez ê razim. Kengî win çûn min şiyar kin. Hevalên zerka zêra barê xwe kirin lê nehate bîrawa zerka zêra ji xew şiyar kin. Bilez piştiyê xwe hilgavtine xwe û çûne gund. Porkura zerka zêra çavê xwe vekirin gava lê bûye şev û ti kes li dorê nîne. Gelekî tirsa wira bû ser xwe û bakir waya bo hût ji dûr velê vegerand hû hû. Zerka zêra got ev ne dengê bavê min e. Dengê bavêm stûr û dirêj e. Dîsa bakir waya dê hût velê vegerand got hû hû. Zerka zêra got ev ne dengê diya min e. Dengê diya min ziravû û dirêj e. Hût bilez bi qerpika zerka zêra girt û ew bireş keftê. Çend sal derbas bûn, heft zarokê zerka zêra çêbûn, qîzek û şeş law. Rojekê ji roja zerka zêra di şikeftê de bû, rûniştî bû, dengê xumxuma zingilê pazê şivanekî kir. Zerka zêra bi dengekî bilind bakir. Wa şivano, şivanê mala bavê min o, li mêrga mazin o, ez zerka zêra me, xweha heftbêra me, keça mîr û paşa me, girtîka hirç û hûta me. Şivan guh pêl kirin, qenc guhdariya deng kir, heta berket û bilez keriyê pazê xwe da hev û ajote gund. Li gundiya kira hewar. Di wê keliyê de birayê zerka zêra hindir û niştî bûn. Dengê navê zerka zêra kirin. Di cih de şûr û mertalê xwe hilgirtin û bi şivên re berê xwe dane şikeftê. Lat ji devê şikeftê dane alî. Dîtin gava xwe hawar û niştiye, heft zarok li dorê ne, şeş kur û keçekin. Bi kêf xweha xwe hembêz kirin û ji zaroka pirsîn. Win behra bavê xwe ne yan win behra dayika xwe ne. Kura teva got em behra bavê xwe ne. Keçê got ez behra dayika xwe me. Rabû keçik û zerka zêra birin û her şeş law lê şikeftê ji bo hirç û hûta hiştin û vegerane malê. Bû şev hût vegera şikefta xwe. Dî gava kes nebînî. Gava şikefta wî vala ye. Ti kes têde nîne. Hût dîn û har bû û nema dizanî bû çi bike û bi çolê ket. Piştî bihna wî hate ber got ez ê siba etarîkê xwe kirim û çime gund. Hût roja dî sibihî barê kerekî firaq kirîn û çû gund û di nav mala de gera û bakir şa, guhar, gustîl, bazên. Hût ser vî awayî me herro etariya xwe dibire gund û bi wî awayî dibakir. Rokê ji roja dî gava zerka zêra pencera xwe vekiriya û lê dinerê. Bilez xwe gihande devê pencerê û got ez yekî şeqênim, yekî peqênim, vî xanî ser serê xwe vedihlênim, ka tilîka xwe bide min. Zerka zêra tilîka xwe dayê de. Hût tilîka wê me rast ta xwîn di laşê zerka zêra de nema û
خمها عردی. حوت سروی کاری خوا بردوام ما. هر روز صبحی دهاتا باجیر، دهاتا دوی پنجره زرکازیرا، دباکرا عطاریا خوا، زرکازیرا درد کرد. دبان کرد از یکیت شقینم، یکیت پقینم، وی خانی سری خواد هلینم، کاتلیکا خواب دمن. او خوینا زرکازیرا تفد مراست تا ربنی دخمها عردی. رو برو زرکازیرا الخودش کند. معدیوی نخوشتو. هر برایوی مزن جید پرسی خواه من چما تو لخودش کینی؟ قیت برزارو که خود کوی؟ زرکازیرا برسفد دا گونا و ججیرا ندگود. روکی حوت خوینا زرکازیرا تف مراست و ربنی خمها کتا عردیده. هیولو حوت چو برای زرکازیرای مزن بسرده هات. آف لروی خواه خوکر تاب هشی خواه هات. او کوتکی هشت یاد دلی خواده درخی و جیره گوت خواه من هگر حوت صبح هات بیجه از دلیکا خونادم گرتو سری خود پنجری و در نخی. بروهلات را هر هفت برای زرکازی را شیار بون شوری خودوش کرن و دباره دوی پنجری دا خواه و شارتن. حوت دیسه هات و گوت از یکیت شقینم، یکیت پقینم، وی خانی سری خواه و دهلینم، کاتلیکا خواه بدمن. زرکازی را گوب خوده گرتو سری خود هندرو و در نخی از تلیکا خواه نادمتا. حوت سری خود هندرو و در خست بلز برای زرکازی را شور لیدان و سریوی جه کرن. چیرۆکا من چوو دەستێ دێ و باوێ من وە چوون بهشتی.